Derbarê vê mijarê gotûbêjekê digel Berêz Şivan Îbrahîm Vekuler dikin ku li Qamişloyê digel me da. Berêz Şivan êvar baş. Rewşa aborî niha li Sûriyeyê taybet li Rojavayê Kurdistanê çawa ye, di çi ast de ye? Belê, dem baş. Belkî krîzeke cîhanî seraserî hemî welatan derbas û peyda dibe. Di aliyê aborî û peydakirina kûlûpelan û debara cîhana xelkê lê carne karê pirsyarkê bike herêma me ti çi bo çi bandora şerê Rûsya Ûkranya li bandora me wê hebe. Bi taybet ku em tişkî ji wir nayînin yanî nanê me û û nift û gaza me ji me ye. Ev e yek. Di do, min rapora te Hisan du xala bala min kişand. Yek jê mesela bazirgan e. Ez dixwazim bêjim bazirgan li cem me nîn, me qesab hene. Ew bazirgan ku nehatiba himayekirin, li ser kêfa xwe diziya vî welatî nedikirin. Ez gelek xelka nas dikim, şîrê zarokê xwe Şamê dikirin. Ji ber li vir heya digihê vir 100,000, 50,000, 70,000 lêreyê Sûrî diçe ser û piraniya xelkê mûçeyên wan a bi Sûrî ne, bi lêreya Sûrî ye. Nikarin, çiqas hinek jê zêdeyî zarok li cem waye nikarin debara jiyana xwe bikin. Lêreya Sûrî li cem me Baş e kak Şivan. Lê di ser wilo de jî Kak Şivan em eger behsa şîr bikin, şîrê zarokan. Ango nirxê lêreya Sûrî li Benka Navendiya Sûrî Cudabûna me û Şamê dora 3000 4000 heye. Lewra ana tişkî nû baş ser tê karkirin. Xelkên li derve pereyan rê dikin li Qamişlo an Hesiça Dêrikê. Li wir tê serfkirin Sûrî û ew lêreya Sûrî ew kemiya Sûrî tê şiyandin Şamê. Yanî xelkek ehlî wî Şamê ne tişênê Rojava, Rojava jêr serf dike tişênê Şamê ji xelkê xwe re ji ber her hezar dolarî teqrîba sê çar milyon bêhtir jê re dimêne. Ev e yek. Di do, nirxê lêreya Sûrî li Hesekê û em bêjin Qamişlo û Idlib û Efrîn û Heleb û bakurê Helebê û Şam ne yek e. Ji ber her her desthiladarek ew bazirganê wê ser kêfa xwe dihildin û dadixin. Lê herî nirxê wê bêhtir e ji a lêreya a a se'ra fermî a ku Benga Navendiya Sûrî derxandiye. Heya 2017, 2017, gor hin raporên rojnamegerî a mecala di berê beşê aboriyê de digotin dora 20 milyar leyreya 20 milyar dolar îhtiyatê Benka Navendiya Sûrî ye. Îro ew pere nemane bi rovajê Sûrî deyndarê Îran û Rûsya ye. Baş e kak Şivan. Ez xwazim vê jî bêjim, dema pere hatin çapkirin a 5000 û a 2000 bergeha wê ya tune bû. Ew pera nikarîbû li derve were xerckirin, tenê li hundirê roj tenê li hundirê Sûriye û bi wan pereyên ku resîdê wê dolar û û zêr tune ye, ew dolar pê dihat kirîn û firotin. Lewra ro bi ro rewşa vê lêreya Sûriyê xirabtir dibe. Ser de jî tê em bêjin uqubatên ku heta ana heyî hemî bi hev re Baş e jiyana kak Şivan. xelkê metirsiyekê de wa difetisênê. Kak Şivan, Rêveberiya Xweser xwe bi berpirsyara yekê dizane li Rojavayê Kurdistanê. Nemana şîrê zarokan jî rastî karesateka mirovî ye. Bihabûn û şîrê zarokan yanî tişteke foksa cîhanê li ser vê yekê ye, babetekî cîhanî ye. Di vê navberê de rolê erîniyê Rêveberiya Xweser çi ye? Dikarîtin zerîbê kêm ketin vî babetê çareser biketin? Zanê yanî em ez gihaştin bawerîkê ku ti kes xema vî miletî nexwariye. Kî jiyan dike, kî dimire, kî koçber dibe, kî dimêne ne ne derde ji kesî re. Dema bircûwaziyek ku desthiladar bi hev re têkiliyê dikin helbet wê gendeliya herî mezin vî welatî ew ê me bixenqîne û me dorpêç bike. Devera ku çi rêveberiya xweser çi devereke dît Sûrî de dema ku bazirganiya wê a ku ji derve tê lê bi dolar bê, Ew ne amade ye tişkî di hundir de bike ku xelk jê sode bikin. Wê ji xwe re ji derve bênê, paçeya xwe, gumrika xwe bavêje ser, rûniştî pereyên dikevin qasaya wê de çêtir e ku herê kar bike û xelkekî zîyatir mesref ser bike. Ev e ji alîkî. Alî dî mesela şîrê zaroka. Ez pê nehsame ku rêveberiya xwe ser wê zerîvê kêm bike. Heya wek an heger kêm bike avaya gavek gelek erênî û baş e. Lê ez ne bahwerim ku kêm bike ji ber ew bilesas dibêje di distê bazirganê di distê tîcara de ye. Bila rêveberiya xwe ser dermanxaneya navendî a rêveberiya xwe ser li Qamişlo li Hesekê heye. Pera keremkê bênê bi sarekî arzan bide xelkê. Her desthiladarek mulzem e di ser xelkê de serf bike. Desthiladar e minneta li xelkê bike bêje ez pereya ser we xerc dikim xerc dikim. Ev e eyb e bi rastî ev ya tiştekî ne normal e. Nabe Baş e kak Şivan. Belê. Tu jî dizanî ku Rojavayê Kurdistanê gelekî dewlemend e. Bi serwet û samanên xwe li ser erdî û di bin erdî jî, di warê sotemeniyê de jî bi heman awayî gelekî dewlemend e. Sotemeniya Rojavayê Kurdistanê rojane serbarî navxweya Rojavayê Kurdistanê tê şandin ji bo derveyî Rojavayê Kurdistanê. Yanî çima ev rewşa hoya xiraba aborî berê xwe daye Rojavayê Kurdistanê? Kî jê sebeb e û çareser çi ye? Ez giham wek wek biryarê wek bahweriyekê eger ez rewşa kurdî ji 2011 heya îro bişopênim pirsgirêka navendî di hemî aliyên kurdî siyasî û aborî û û îdarî ku bi ra jî kurdên sûrî negihaştin mefhûmê îdara çawa ye. Yanî hin jê bifiroşin ba opozisyonê hin bidin alîkî dî hin hedir diçe hin tê dizîn hin gendelî ye hin fesad e hin şebekatê fesadê ne û domahîkê piçek digihê vî miletî. Ez ê ez ê nimûnakê bêjim. Pa pambû jêr tê mehsûl stratîjî ew ya ser asta cîhanê duwemîn çandinî a herî giring piştî genim e. Îsal Rêveberiya Xweser got ez 800 dolar serê serê her tonek lê nakirê. Ewa nirxand bi 800 dolarî lê nakirê. Çimkî mehlec a pambû li bajarê Hesekê hişta ji pambûyê sala çûnî tuşî ye. Bazirgana bi çiqasî ji xelkê kirî 400 dolar, 425, maksîmo 450 dolar her tonek. Piraniya xelkê duy pambû de şikestin. Taybet kesên ku çandiniya wî hindik bû a pambû. 2000 û 3000 û 5000 dolar tê de xesirî. Ev ji alîkî de. Heger an heger aqilmendek hebane ew vê çandiniya pembû istismar kiribane. Boçi em ê qutniyat û ta û caw em ê ji derve bikirin nirxekî biha, boçi li vir li cem me va mehlec heye û memela xesl û nesîc heye. Heger ew were şixulandin bi hezarê derfetê kar çêdibin, nirxê van her tiştekî ku ta dikevî an qimaş dikevî de nirxê wê arzantir dibe. Cilên me arzantir dibin. Bi hezarê hektara li cem me heye ku em karibin şînkayiya xwe biçênin. Bes bi tenê wexta viyana siyasî hebe ku ev milet jiyan bike ji bedir yanî yanî baş e bi çi heqî ez ê şînkayiyê ji Urdun û ji Libnan û ji Kurdistan û ji Îran û ji Tirkiyê û ji Şamê bikim û ev qas erdê me heye ku ez tê de biçênim. Eva muşkile ye yanî xelkek xelkek dibe ku xelkek bêxwedî ye li vî welatî. Zor baş e kak Jivan. Eger kurtî bersiva min bidey. Beriya niha çend xwepêşandanên mezin li Rojavayê Kurdistanê bi rê ve çûn, dijî bilindkirina nirxê sutemeniyê lê rêveberiya xweser amade nebû bersiva wan bidetin. Yanî ke ku vî awayî wê rewş çareser bibîtin? Jixwe yanî derfeteke mezin bû li pêşiya Rêveberiya Xweser ku te kes bike çi qeysî dengê xelkê guhdar dike. Lê lingê xwe li wê derfetê xist, heger şiyan ba pêş şandekî ji wan kesên xwe pêşin derketin pêşindanê û ji wan re xweşik şirove kiribane û hawildanek kiriba ku alîkariya vî miletî bike, hem yek jê xelkekî gotibana şukran, spas wa xelkê guhdar kir, hem dibû destpêka karekî muesesatî ku em dizanin biryar çawa tê kirin, hem xelkek jê razî dibû. Lê bi vî rengî ku guhê xwe ji xelkê bigire, yanî ez dixwazim Rêveberiya Xweser veya nas bike. Piraniya dewletên komarên ku Bihara Erebî gihayê de ji ber li miletê xwe guhdar nedikir. Êma em dixwazin welatekî me aram bibe, tu dagirgerekî nû çênebe, tu îştiyahekî nû çênebe, em dixwazin xelkê me li vir bimêne, li ser xaka xwe bimêne. Vî şêwazê ku debara jiyana xelkê nabe û guhê xwe ji wan digire, xwedê wan e, tu kes nikare li vî welatî jiyan bike. Birêz Şivan Îbrahîm Vekuler ji Qamişlo her bijî spas ji bo şiroveyên we.